Xwecihiyên Girkê Legê û Şehîd Nesredîn Birhik li Çilaxa û Aliyan yên ser bi Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ve jî Roja Cîhanî ya Jinê vejandin. Em bi xêrhatina we teva dikin. Bi xêrhatineke taybet ji bo hazirbûna mamosta Ebdulkerîm Mihemed, berpirsê Rêxistina Giştî yê Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya. Bi xêrhatina mamosta Perîxan û jinên koçera. Bi xêrhatina dayikên şehîda. Bi xêrhatineke taybet ji bo hazirbûn û beşdarbûna Koma Helebça û her wiha bi xêrhatineke taybet ji bo beşdarbûna hunermend Behzad Berojî û hevalîna. Û li dayikên şehîda, li wa jinên me yên pêşmerge yê di sengerê şer de mil bi milê zilama berevaniyê di ber xaka pîroz de dikin, em cejna wa tevan pîroz dikin.